Otîzm, bi erebî jê re dibêjin et-tewehud. Ev çend roj in Rûdaw giringiyê dide wê nexweşiya otîzmê ku gelek zarok pê ketine. Nexweşiyeke bi rastî gelek malbat êşê bi zarokê xwe re dibînin, bi taybetî bi wan zarokên ku bi otîzmê ketine. Heta yekşema bê wê ev kampanya Rûdawê di derbarê otîzmê de berdewam bike. Em ê îro behsa zarokê bi navê Yûsif Elwan bikin. Yûsifê 8 salî ew jî bi nexweşiya otîzmê ketiye. Li kampa Guwêlan ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dimîne, li parêzgeha Dihokê li gel malbata xwe dimîne. Dayika Yûsif ji Rûdawê re dibêje kurê wê nikare baş biaxife, nikare baş bi zarokan re bide û bistîne. Doktoran ji wan re gotine ku nabe Yûsif bi mobaylê, bi telefonê bilîze û divê tevlî zarokan bibe. Lê dema ku ew kurê xwe dişîne baxçeyê zarokan, pêşwaziya kurê wê nayê kirin. Berpirsên dibistanê jê re dibêjin yan jî baxçeyê zarokan jê re dibêjin bila kurik li mal be ji ber ku nexweş e. Lê ji ber ku nexweş e rewşa wan ya aborî xerab e, ew nikarin kurê xwe bişînin navendên taybet bi otîzmê. Ev mala Yûsif Elwan e, li kampa Gwêlan a ser bi Duhokê ye. Yûsif Elwan zarokekî otîstîk e, ji Rojavayê Kurdistanê ye. Diya Yûsif ji tora medya Rûdawê re behsa kurê xwe dike û dibêje, bi sedema rewşa xwe ew nikare liv û tevgereke baş bike. Kurkê min nexweşiya tewehudê pê re ye. Emrî sê sal bû me lê anî der. Me bire cem dektora. Dektora got divê hûn mualecayî bikin, hûn menayî ji telîfonê û televîzyonê wa bikin û hûn ê bixin nav zaroka de û merkez jî hene hûn bibin. Ê min li cem me merkez îstiqbalayê wilo nakin, alîkariyê me re nakin. Û me bire cem doktora, sûret me girtin, me tehlîl wa girtin, yanî tiştek nexistine destê me de. Û ev niha me sekinandiya in wed'ê me madî ne gelekî. Û me niha wed'î kamil sekinandiya û alîkarî di kes mir nake. Yûsifê heysalî bi sedema rewşa xwe di nav zarokan de rastî zehmetiyan dibe. Lewma ew bêhtir dema xwe bi mobaylê re derbas dike. Malbata wî jî nikare ti çareyekê jê re bibîne. Ez dixwazim kurkê xwe bişîme rewda jî. Ez wî dişême rewda îstiqbalayî bikin rojeka. Dibên û hala kurê te tewehud pê re em nikarin bixin nava zarokê dî de. Lê didin. Dilê min jî ser kurkê min e ez naxwazim weke gotî ti kes lê bidî. Û kurkê min tanya jî çê nav zaroka zarokê dibînin kêm ne weke wa ye di berdinê de lê didin. Kurê min jî dîfaa xwe dike li wa didê. Bes wî têşênin gelekî. Û kurkê min damar jî pê re ye. Ku diçê winda dibê navegerê. Li nav kampa Gwêlan tevî nebûna amarên rasteqîne li gorî zanyariyên ku hatine bidestxistin bêhtir ji pênc keysên zarokên otîstîk ên wek Yûsif hene. Ronak Osman Qewas, Rûdaw.